Guhdarên Hêvî FM dema xweş be, ez Emel Elî bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya bûyerek ji dîrokê. Da ku em rûpelek nû ji dîrokê vekin û em bi hev re bizanibin di çardehê meha heftan de gelo çi bûyera giring e ku rûdayî. Di çardehê meha heftan de sala 2014 erkê berevaniya xweser hatiye rakandin. Guhdarên me ev yase jimare 14 hat ragihandin di kantona Cizîrê de ji aliyê Rêveberiya Xweseriya Demokratîk. Erkê berevaniya xweser kesê ku vî erkî pêk bînin tevlî yekîneyên parastina gel dibin ango YPG di bin navê erkê berevaniya xweser û li gorî yaseya jimare 14 ya Rêveberiya Xweser ev erk erkek civakî ye û exlaqî ye û li ser hemî pêkhate bi cî tê û her malbatek di kantona Cizîrê de dibe yek ji wê malbatê vê yasayê bi cî bînê. Ev yase tê bikaranîn li ser mirovên ku temenê wan di navbera ejdeta seh salî de ji xortan lê keç bi rengek xwe bexşin û şeş mehan berdewam dike û ne bi rengek berdewam lê ne zêdetir ji salkî. Lê xwendekarê dibistana û zanîngeha ji mafê wan e ku vî erkî bi cî bînin û berdewam bê ta du salan. Ji alîk din ve merc in ku ji mirovan nayê xwestin ku vî erkî bi cî bînin. Kesên ku ji malbatên şehîdan, Yekîneyên Parastina Gel ango YPG û Esayîş, Her wiha yên endam di Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistanî ango pkk û her wiha kesê ku wehîdê dê û bavê xwe be û mirovên kêm endam û xwediyên nexweşiyên giran. Guhdarên delal ev bî bûyera ku rûdayî di çardehê meha heftan de, ti em rûpelek dî ji dîrokê vekin hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.